Li ser vê mijarê ji Almanya Siyamend Haco, Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyeyê wê bi me re bê. Dem baş. Dem baş, ser çav e. Dubare hevkarî bi rejêmê re ji aliyê PYD'ê ve çi nîşan dide? Ev nake ji roja roj ve me digot danûstanê PYD bi nîzamê re hene û weke vê rojname rojnameyê gotiye rast e. Di destpêka şoreşê de danûstandin pkk bi rejîmê re kir û herêma kurdî teslîmî wanakê kirin û ne tiştekî xerîb e bi rastî got şandeke PYD herê Şamê wê bi Rûsa re rûnin û wê Mihawele bikin vê aniya Îranî, Rûsî, Sûrî, Iraqî re kar bikin û berî niha jî Salih Muslim û PYD gotibû em daxwaza çek ji Rûsya dikin û ev nakê xuya ye Rûs heke çeka bidine wan nakê bê rejîmê nadine wan nakê û ez dibînim ne tiştekî xerîb e heke ev serdan çêbûbê ne tiştekî xerîb e. Ne tiştekî xerîb e wek tu dibêje lê niha mijara rojevê û ya giring ya ku wê berê bûyera biguhere li Sûriyeyê derbasbûna Rûsyayê di şerê Sûriyeyê de bi rengekî rastexwe yan rengekî eşkere û leşkerî. Ev yek tê çi watê? Çi dixwaze bi dest bixe PYD? Yek jê tê dê zanê ku Rûsya dixwaze bi rastî piştgirtiya nîzamê bike û Pûtîn di hevpeyvînekê got, Heke em derbasî Sûrî bibin, em derbas bin ji bo wî piştgirtiya Beşar Esed bikin û piştgirtiya nîzamê bikin û PYD wê vî aliyê qewîn ve xwe bigire û xuya dike vê pêlê siyaseta Rûsya û ya nîzamê ser dikeve û wê 100% şer wê wê ferehtir bê li Sûrî. Em zanin miarada Sûrî îlan kir, gelek grûpa ji wanakê îlan kir ku heke Rûsya vê siyaseta xwe ya şer dijî me berdewam bike, em ê şerekî giran dijî wanakê bikin û PYD mecbûr e mewqifekî bide xuyakirin ha yanî wê bi opozisyona Sûrî re bê, wê bi Di mihwerê Amerîkiya de bê yanî wê di mihwerê Rûsya û Îranê de bê û ez bawer dikim talî wê rûyê xwe PYD bidê xuyakirin wê kevê mihwerê Îranê û Rûsya de. Mamosta, Sûrî berî berev perçebûnê diçê li jir va bûyerên gonha çê dibin û li jir vî şerê gonha çê dibe. Hin dibêjin ev dikeve di bin navê siyasetê de û ew peyketin paş berjewendiya Kurd bê ku em bêjin opozîsyon alîkî û rejêm li alîkî li pey berjewendiya Kurd diçin. Ta çi radeyê ev yek rast û dirust e? Binakê behuriyan de ne dirust e. PYD ne di ber mesleha berjewendiya Kurdê Sûrî re diçe. Kurdistana Sûrî bêje milyonek kes baz daye ji wexta PYD herêm xistiye bin seytera xwe de û ro bi ro qanûnê nû derdixê dijî miletê Kurd, qanûna talî ya milkê xelkê yê derketî bixê bin xizmeta xwe de, qanûna medreseyê yê sefeyekê heta siya Menhecê medreseyê guhertin, gelek kes zarokê xwe nema dişiyêne xwendegehê. Ev hemû çik didê xuyakirin ku PYD siyaseta wê ne ji mesleha Kurdê Sûrî ye, dijî mesleha wê ye û heke PYD bi rastî ji bo mesleha Kurdê Sûrî kar kiribane ev penaberî çê nebûya zêde li Kurdistana Sûrî û dûv re xwe nedixiste mehwerê Rûsya û Îranê û rejîmê. Em dizanin roja roj rejîm şerê Kurda dike. Bi zêdetirî 60 sal e rejîm dijî Kurda kar dike û ti azadiya siyasî û netewî nedaye gelê Kurd. Bes PD dîsa jî roja roj e ware kar dike ji ber meslehe ne pkk hene di herêmê de. Pkk dixwaze îqtîsadî ji herêmê îstîfadekê bike û heta niha vê nakê dike jî bi rastî navdewletî îtîraf bêhtir pkk tê bi riya Kurdistana Sûrî bi riya ku herêm xistine bin kontrola xwe de û bi riya şerê DAIŞ bes talî wê ne ji mesleha Kurdê Sûrî bê ji ber şer wê berfereh bê heke Rûs bêhtir wilo xuya dike alîkariyê Bidine rejîmê ji aliyê dî ve wê Amerîkî jî. Bêhtir alîkariyê bidine opozisyonê û talî ez bawer dikim pêşeroja rejîmê nîne û PYD xwe wê xwedê aliyê rejîmê û ev ne ji mesleha miletê Kurd e bi rastî. Ew li dû pêş berjewendiyên Kurdan nakeve wek te gotî nexwe armanca wa çi ye? PYD armanca wê çi ye? PD armanca wê nake heta jê were îstîfadeke ekonomî ji mentiqê bike, sînor bin kontrola wê nake de ye, betrolê difiroşê Kurdistana herêmê bi heyvê dor 50 milyonî ev hemû yanî beşek mezin ew tiştê tê digihê PKK, PYD, tacirî ew tîcaret ew nake hemû di bin kontrola wê nake de ev yek jî îstîfadeke îqtîsadî heye. Ev ji mesleha PKK, PYD ye û talî bi rejîmê re kar dikin. Yanî rejîm ku heta niha zêdetirî 6 milyon penaber hişne miletê Sûriyê penaber bibe bi zêdetirî 250,000 kes kuştine piştgirtiya vê rejîme ha nake dike. Ev nake ne ji mesleha miletê Kurd e, bes wek em gotî hedefeke PKK, PYD heye heta ji wa werê karibê li herêmê bênê û îstîfadeke îqtîsadî ji ekonomî ji herêmê bike. Te got Sûrî berev şerekî berfireh diçe. Gelo ev hevkarî bi rejîmê re yan ji ev bi rejîmê û Rûsya re ev devera Kurdî dûrî şer naxe di nerîna te de? Baweriya min de dûrî şer nake. Niha wek em gotî heke bi rastî Rûs berdewam şerê opozisyona lîberal bike, opozisyona ku Amerîkî piştgirtiya wê nake dikin wê şer berfireh bibe û ev opozisyona ha wextekî berê xwedê Herêma Kurdistanê heke bi rastî hevalbendiyeke vekirî PYD bi nîzamê re bike, bi leşkerê nîzamê re kar bike heta niha veşartî vê nake dike û ji opozisyonê re ne gelekî xuyayê ku bi rastî hevbendiyê wê nake bes ku bi rastî kete vî mehwerê ha nake de wê vekirî dê xuyakirin û opozisyon wê şerê wê nake bike û ev mişkileke yanî ez bawer dikim herêma Kurdî derbasî vî şerê ha nake bê dûv re divê PYD bifikirê wê Amerîkî berdewam piştgirtiya YPG bikin weka em dizanin heta astekî alîkariya YPG tê kirin ji aliyê Amerîkiya ve û ez bawer dikim wê Amerîkî vê nake bisekinênin heke bi rastî ketine mehwerê Rûsya û rejîm û Îranê de YPG. Baş em werin li hundirê Rojavayê Kurdistanê du aliyê nakok hene û aliyek destîwerdanên Rûsî red dike û yek jî piştgiriyê jê re dike. Gelo ev rewşa hanê Rojavayê Kurdistanê berûv çi de dibe? Yanî min got yek jê heke bi rastî PYD vê siyaseta xwe ku xwe tenê bînê nûnerê Kurd û siyaseta nêzîkî rejîmê heke vê nake berdewam bike ez bawer dikim wê bêhtir Kurdê Sûrî ji Kurdistana Sûrî derkevin heta niha dor milyonekî derketiye bes ev biryarê taliyê tê nestandin min behsa wan nake jî kir ew jî dibe sedem ku xelk nedî ji Kurdistana Sûrî derkevin û ya dî mesela şer werê herêmê ew nake jî got heke bi rastî ketine vî mehwerê Rûsya û rejîmê û Îranê de ez bawer dikim opozisyona Sûrî bêdeng namînê ew jî wê ber sivekê bidine PYD wê ew jî mihawelekin bikeve herne herêmê Kurdî û bixine bin Wê kî herê herêmê Kurdî mamoste? Wê şer ferehtir be yanî şerekî heta niha li herêma me şer bêje nîne bes wê şer derbasî herêma me jî bibe û ya dî PYD heke bi rastî vê siyaseta xwe diktatorî berdewam bike wextekî yanî wê Kurdistana Sûrî ji kesê dijî siyaseta wê nake vala be yanî wextekî wê hêzine çekdarî Kurdî çêbibin ku şerê PYD bikin. Mamosta tu dibêje opozisyona Sûriyeyê bêdeng namîne û wê were deverên Kurda û şerê PYD bike û Encûmena Niştîmaniya Kurd jî parçek ji opozisyonê ye. Gelo wê helwêsta wê çawa be eger hêzên opozisyonê yê çekdar derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin? Ez bawer dikim Encûmena Niştîmaniya Kurdî heta ji wê nake were wê mihawele bike şer dûrî herêma me bike û şer di neqebê nawa û PYD yanî YPG de çênebe bes ji aliyê dî ve pêşmergê Kurdistana Sûrî hene, hejmareke mezin wanakê hene. Ez bawer dikim wextekî ew û leşkerê azad yanî maqûl e danûstandin hene jî û wek em dizanin delegasyoneke Îtîlaf berî çiqasî li Kurdistanê bû serdana pêşmerga jî kirin. Ev karê hevpeymanek neqivêna leşkerê azad û pêşmergê Rojava de çê bibe û ew jî derbasî Kurdistana Rojava bibin. Bes heta ji encûmanê werê wê nexwazê şer neqivêna wa û YPG'ê de çê be bes ku talî ti mecal nebe û vê siyaseta xwe berdewam bike îhtîmalek heye leşker derbas bin bê îzna YPG, PYD û îhtîmalekî îhtîmalek heye ku şer jî di neqevêna wan nakê de çê bibe. Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyeyê Siyamend Haco Tibmere bû gelek spas.